Veke her sal, xwanişandan û lihev cemyan, ji bo azadkirina rêberê Partiya Karkerên Kurdistanê berdamin û navhatî jî hê di zîndanê daye û nehatiye azadkirin. Di vî werî de roja yekşemiyê li bajarê Hewlêrê hejmareke mezin ji xelkê her çwar parçeyên Kurdistanê yên derve. Bi meşiyanekê xwe gihandin ber dergehê netewên yekgirtî û daxwaza bilez azadkirina ocalankirin û dixwastin ku netewên yekgirtî di vî werî de halwisteke ciddî hebe. Ev tecrîd ser serokî me dimeşînit, ser 40 milyon kurd dimeşînin, ne semet ister serokten dimeşînit. Bila 40 milyon kurd bizane ser 40 milyon kurd dimeşînitin. Af dijminê hov, af hovetiye de deynese milletê kurd. Bila milletê kurd hemi serî barokit, basa bindaştî, basa kolatî, basa. Ji balxwe ve nûnerê HDP-ye li Herêma Kurdistanê jî got, azadiya rêber apo azadiya gelê kurd e, gernehê azadkirin em ê bibin gulûkek agir li dûra rêber apo çeper bigirin û nahêlin êdî di zîndanê da bimîne. Ji Hewlêrê bang dikin, em dibêjin hukûmeta AKP pêwîst e hişê xwe bide serê xwe. Pêwîst e tecrît û îzolasyonê serê rake seran ser rêber apo azad bikin. Eger azad nebe, ez jî wekî jinekî kurd, wekî gelekî kurd em dibêjin em ê bibin Glokeki agir dora rebera apo çember bigirin. Emi nehelin ku endi rebera apo duve zindana Emir Ali edab mine. Azadiya rebera apo, azadiya geli kurda. Azadiya rebera apo, azadiya geli Kurdistan'e. Azadiya rebera apo, azadiya rojlata na varaste. Ama da bu yake xwanişan danijî dibêje. Pêwîst e bilez nûçeyeke apo werestandin ku nêzî 15 mehane tu nûçeyeke wî tune ye û yekê din jî dibêje. Cigerxwîn gotiye. Dve gele kurt yek bigre, ger yek negre, ev biçin yek biyek. Pevista demek her iken, demek her ilaz, jireber apa haberek vere girtin, hem ten gele bera hu biysin, hem biz anı reber apa tendürüsüye koçavana, ravşa koçavana. Hem de hazır ki halkı kurt hamu bebe yek da, çak ve ona tekçi faşizmi ettin, dibine yek da, hem de gele gel, de hazır dibine yek da. خلقی کرد خواهد حمود ببیاید رو و هم نب نیاید که همه هر نبیاید بیاید گوتنا سیدای جگر رنگ به صدان لحف جمعیان و جوین و خانیشادان جبو آزاد کردن عبدالله اوجلان ریبر پارتیا کارکرین کردستان حاطر بین کرن لیتان ها ریبر وان نهاتی آزاد کرن لحف جمعیان ایرویا آلی گرن Partiya Karkerên Kurdistanê li bajarê Hewlêrê ji bo zanîna tenê nûçeyeke Abdullah Ocalan e. Wek ew dibêjin nêzî 15 mehane tu nûçeyeke wî tune ye. Ji Hewlêrê Ahmed Zebarî, Deng Amerîka.